دەمباش ئەڤ گوندێ خانیکایە لە قۆسەرێ لە باکوورێ کوردستانê li başûrî rojhilatê Qoserê dikeve bi 3 kîlometran ji 25 xanî yan malî pêk tê û di 100 ta di 105 neştecî li gund dijîn, karê çandiniyê û xwedîkirina dewaran dikin û hene ya şifêrtiyê û mamûrtiya dewletê jî dikin, pirraniya mamûran yan muwazzifan mamûste ne. Şagirtên zanîngehê jî lê hene, hemû neşteciyên gund Kurdin, nivîskarek jî li gund heye, bi navê wî Evdal Baqî ye. Ev agahî ji hêla Umer Guner gihiştin me û ew bi xwe xortekî ji gundê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê û spas ji we re.